Belê temaşevanên hêja ji bo em agahiyên dawî derbarê civîna di navbera Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî û koçberên Serêkaniyê de nas bikin. Niha endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco bi awayekî zindî li gel me amade ye. Belê birêz Mihemed dema te baş be, ji xwe wego me bi bîr xist doh civîna we bi Fermandar Mezlûm Ebdê re hebû. Gelo di civînê de çi mijar hatin nîqaşkirin û li ser çi bêtir hatiye sekinandin? Belê dema te û hemû temaşevanê Rojava TV jî xweş be, weke te jî amaje bi yekê kir ku do yek ji pîlan nameya me ya salvegera dagirkirina bajarê Serêkaniyê ew bû ku em serdana hemû berpirsên Rêveberiya Xweser, Hêzên Sûriya Demokratîk, em bêjin kesên karên ku dosya koçbera re berpirs in em bi wan re têkiliya deynin. Ev şanda me û hevdîtina me bi wê salvegera dagirkirina bajarê Serêkaniyê şeşemîn re tê. Do rastî jî hevdîtina me li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê bû. Em şandin wek Komîta Koçberê Serêkaniyê destpêkê me civîna me zêdetirî saet û nîvekê dirêj kir. Di wê civînê de em wekî şand hinek dosya cem me hazir hebûn me radestî Fermandarê Giştî Mezlûm Ebdê kir. Birêz Mezlûm Ebdê kir. Dosya destpêkê binpêkirinên ku şeş salan ê dewleta Tirkiyê li hundir Serêkaniyê heta niha çi kiryar û hovane li dijî xelkê sivîl pêk anîne, Me ew radestî em bêjin birêz Mezlûm Ebdê kir. Di heman demê di heman demê de rewşa koçberan em bêjin daxwazin xelkê me yê koçber me ew jî weke belgeyek raporeke radestî birêz Mezlûm Ebdê kir. Û xala me sêyem jî ev bû ku gelo hevkirina peymana dehê Adarê ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriya Demkî hatiye heta çi astayê hatiye. Rastî jî birêz Mezlûm Ebdê di civînê de tekezî kir ku di hemû hevdîtinên wan de li gel hikûmeta Sûriyê rojeva koçberan, koçberê ku bi darê zorê cih warê xwe koçber bûne rojevekî pir sereke ye. Lê anha dît yanî ev yek ji me re bi zelalî got ku ana yek ji pîlanê herî zêde li pêşiya wan vegera koçberê xelkê Serêkaniyê ye. Dosya koçberê Serêkaniyê piştî ku mijara Efrînê bi dawî dibe. Ew ew dosya dîsa bi hikûmeta Sûriye tê nîqaşkirin. Li gorî şert û mercên ku pêwîst dike koçber bi çi awayî bi damanekî navdewletî bikaribin vegerin, bi awayekî sîstem vegerin bi hikûmeta Sûriye wê gav bi gav bê nîqaşkirine. Belê birêz Mihemed Ogo em bêjin fermandar Mezlûm Ebdê Piştî ku ew hevdîtin an jî em bêjin ew civîna xwe bi Ehmed Şer'a re pêk anî, piştî ku vegeriya li wê derê gotinek got ku bera koçberên Serê Kaniyê, Girê Spî û Efrînê xwe hazir bikin da ku vegerin cih û warên xwe. General Mezlûm Ebdê ev mijara han belê dengê min tê we? Belê ez ê carek din pirsa xwe dubare bikim. Fermandar Mezlûm Ebdê piştî civîna wî bi Serokê Hikûmeta Şamê re Ehmed Şer'e de daxuyaniyek da û bang li koçberên Serê Kaniyê, Girê Spî û Efrînê kir ku xwe amade bikin da ku vegerin ser cih û warên xwe. Gelo Fermandar Mezlûm Ebdê vê mijara hin çawa nirxand? Êdî çi di navbera wî û Ehmed Şer'e de çêbû da ku ev biryarên han bi xurtî em bêjin bang kir ji bo wê? Ez dixwazim wê yek yanî ji bo temaşevanê Rojava TV ji bo xelkê me jî zelal bikim. Yanî banga birêz Mezlûm Ebdê ji bo koçberên xelkê Efrînê bû. Yanî bi zelalî got ku demeke pir nêzîk de xelkê me yê Efrînê dibe xwe amade bikin em wan vedigerînin. Lê ji bo dosya Serêkanî û Girê Spî got em ji bo wê kar dikin. Yanî kar û xebatek heye ji bo vegera koçberê Serêkanî. Yanî Em nikan bibêjin yanî ji bo temaşevanê me xelkê me jî li me temaşe dike. Yanî ne ku mijara Girê Spî û Serê Kaniyê weke paşguh kirine na. Mijareke weke em dizanin yanî serê Serê Kaniyê şeş sal hatiye dagirkirin, Efrîn ev bûye heft sal hatiye dagirkirin. Ji bo jî ana dosya destpêkê banga birêz Mezlûm Ebdê ji bo xelkê Efrînê bû û wî di civîna me de jî behsa mijara vegerê kir ku wê yanî xelkê Efrînê di demeke nêz de wê vegerin di bin Garantiyeke navdewletî de be, rêxistin kirîn bin wê xelk vegerin. Piştî ev dosya mijara Efrînê bi temamî zelal bibe, êdî mijara xelkên koçber yê Serê Kanî û Efrînê yanî Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî dikeve rojevê. Lê ez dixwazim vê jî bêjim hinekî astengiya li pêşiya bajarê Serê Kanî û Girê Spî heye. Bi xwe birêz Mezlûm Ebdê ji civînê de jî ji me re got. Got ku yanî rewşa Efrînê anha dizanin yanî temaşevan jî dizanin hinekî hikûmeta demkî a Sûrî li wê rekê hazir heye. Rêveberiyekî em bêjin ji alî hikûmeta demkî li wê dekê hinekî heye. Çiqas min û dikane bêje yanî hikûmeta demkî ne bi temamî bi hêz be li wê dekê lê hebûna hêza hikûmeta demkî li wê dekê heye. Lê li serê Kanî û Girê Sibî bi temamî jî ew grûpên çekdar ji alî dewleta Tirkiyê têne birêvebirine. Yanî rasterast eger ji bo vegera Xelkê Serê Kanîn Girê Spî pêwîst e ku rasterast yanî nîqaş bi Tirkiyê re bê kirin, ne hikûmeta Sûriya demkî bê kirin. Yanî em dikarin bêjin ku tu demeke zelal ji bo vegera koçberên Serê Kanî û Girê Spî nehatiye diyarkirin. Heta vê deqê nehatiye diyarkirin e lê birêz Mazlûm Ebdê got got eger em yanî wî xistibû rojeva xwe de got min bi serokê demkî ya Sûriyê Ehmed Şerh re mijara Serê Kanî gotiye ew wî bi xwe aniye ser zimana ku Ew ew veger û ew bajar yanî destê Tirkan de ye. Yanî hikûmeteke demkî û bi xwe gotiye, gotiye em ê vê dosyeyê vê melefê paş re çareser bikine. Lê heta vê kêliyê hanê em nikarin bêjin yanî di nava mehekê de yan jî heta sersalê bê çareserkirin. Lê rojeva herî serekan e vegera xelkê Efrînê ye û wî di vê tekez jî kir. Yanî wî daxwazê me guhdar kirin. Dosya me jî daxwaz kir yanî dîtin. Got, Em hevdîtinên me ji niha û şûn de ji bo hikûmeta Sûriyê çi jî bê kirin, em ê rojeva xelkê Serê Kaniyê têxine sereke û komîteyekî hevbeş ji me xwest ku weke komîteyên koçberên Serê Kaniyê nûnerên xelkê Serê Kaniyê bikin, demê pêş rasterast bi xwe bi hikûmeta Sûriyê ya demkî re rûnin û ji bo daxwaza vegera Serê Kaniyê jî têxine rojevê. Ewî got, Ez ê ji bo vê hevcivînên we bi we gelekî biman kare û çi ji destê me bê em ê bikine. Belê pêwîst e ji bo vegereke bi ewle ya koçberan çi kar û xebat were pêkanîn? Yanî rast ez vê bêjim yanî hetanî ku dewleta Tirkiyê li bajarê Serê Kaniyê yan jî hemû herêmê dagirkirî hebe em nikarin behsa vegerekî bi ewle bikin. Yanî vegera bi ewle Pêwîst e ku hêzên çekdar dewleta Tirkiyê bi temamî ji van herêman vekişe. Ya duyem jî xelkê me dibêje yanî tu îro tu kîjan xelkê serê kanî tu zarokekî heft salî jî pirs dikî. Tu koçbî yanî xelkê yê kampan de koçber bûnî tu pirs dikî tu çi awa dixwazî vegerî dibêje ez bi asayîşa xwe dixwazim vegerim, ez bi rêveberiya xwe dixwazim vegerim. Bê hebûna asayîşa me, bê rêveberiya em bêjin xwecihî ya bajarê serê kanî ne mimkun e. Xelk veger. Yanî hûn dibînin yanî ana xelkê me hinekî Efrînê vegeriyane jî hûn dibînin rojane Rojava TV jî tîne ser ziman kiryar û binpêkirinê çekdarên li herêma Efrînê pêk tînin. Em naxwazin ew ew tişt li Serê Kanî jî dubare be. Ji bo jî me got yanî bi temamî qaîdên Tirkiyê Serê Kaniyê vekişin, ew komên çekdar yê ku ne ji Serê Kanî ne bêne vekişandin, meclis û asayîşa ku ji aliyê dewleta Tirkiyê û ev em bêjin çeteyên bi ser wê ve Li serê kanî hatine avakirin ewna ewana temamî jî bêne hilweşandin. Ji nû ve xelk dema vegere asayîşekî xwe yê hevbeş ava bike, rêveberîkî xwe yê hevbeş ava bike. Tirkiye yê qaîdeyê wî jî karê Tirkiye li hindir serê kanî tune ye. Ev ax axaka Sûrî ye, xel axa Kurd û Ereb hemû pêkhate hene. Hebûna Tirkiye li ser axa Sûrî û Girê Spî û Efrînê çi ye? Yanî ji bo wê jî me xwest yanî di nava her tim nîqaşa de ew mijarekî sereke ye ku bi dawî li Dagirkirina dewleta Tirkiyê ji bo xaka Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrînê bê ji bo ku xelk rastî jî vegere. Yanî em vê yekser a zelalî jî dibêjin. Hetanê ku yek çekdarê dewleta Tirkiyê li wê dekê bimînin di bin navê Artêşa Nîştîmanî dibe ku di bin navê Wezareta Dîfaa xwe bidikin ku bin navê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ango Emnê Daxilî bi nav dikin hemû navên ku ji xwe re ji bo propaganda bi kar tînin, lê ewane hemû kes in ku rastî jî ji 2019 de heta roja îro çi kiryar kirine, çi hovetî kirine, ewqas tecawiz kirine, ewqas binpêkirin li hember xelkê sivîl pêk anîne, ewane li serê kaniyê ne, ne mumkin e xelkê serê kaniyê vegire. Ev vana kes pêwîst e îro bêne hesabkirin, hesab ji wan bê xwestin. Me dosek radestî wan kir, me bi navê wan kesên ku îro li serê kaniyê bi rê ve dibin ku di destê wan xwînê sivîlan de hene, Me radestî Hêzên Sûriya Demokratîk jî kir, ewana çawa wê xelk vegere û evana jî li bajarê Serêkanî bin. Ji bo ev xelkekê ev daxwaza hemû xelkên Serêkanî ye, daxwaza 300 hezar koçberên me yê gundewar û bajarê Serêkanî ev e yanî. Belê, gelek spas ji bo te Endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco di bi awayekî zindî li gel me amade bû di agahiyên dawî jî derbarê civîna koçberên Serêkaniyê û Fermandar Mezlûm Ebdî de te bi me re parve kir, gelek spas ji bo te.